Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Babu da'vetil valideyni. An Ebi Hureyre qala qala Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ji Ebu Hureyre hatiye rivayet kirin. Pê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye. Thalathu da'awatin mustecabatun lehunne. Sê dua hene. İnsanê sê insan hene. Yani sê insan hene gava dua bikin duayê we qebûl dibin. Xwedê Teala duayê wan ji wan re qebûl dike. Yani sê sınıf insan hene gava dua bikin Xwedê duayê wan qebûl dike. La şeke fîhine şüphet vê de tune. Dawetul mazlûmî yek jî dawa insanê mazlûm. Yani insanekî mazlûm ku zulm lê hatibe kirin û be dua li zalimê xwe bike ê ku zulm lê kiriye ew dua yani mutlaqa tê qebûlê berepaş navegere ew dua tê qebûlê. Xwedê Teala di heqê wî zalimî de wê duayê qebûl dike. Ve dawetul misafirî û duayê insanê misafir. İnsanekî misafir gava ku dua bike, ha cekî re dua bike, ha di elêhiya wî de dua bike. Ew duayê wî jî wexta ku tey neheqiyek ewkek tiştek bûbe, duayê wî insanî jî qebûl dibin. Ve dawetul walideyni ala weledihima û duayê dêwbava di heqê ewladê wan de. Yani wexta ku dêwbav li ewladê xwe nifira bikin, ew nifir qebûl dibin. Lewra emekê dêwbava zehf e û zehf zêde zêde emek dîtine û şefqet û rehma wa jî zehf e li ser ewladê wa. Yani ku zêde zêde zulm li wan nêkirin, zêde zêde dêwbav eziyetê nemînin, bêelaqe nemînin, zû bi zû dua li yani weledê xwe, li ewladê xwe, zarokê xwe nakin. Ama wexta ku dua kirin demekî tiştekî zêde hed derbas bûye, ew duayê wan Xwedê Teala qebûl dike di heqê ewladê wan de, yanî beddua ku dike di elêhiya mesele ewladê xwe de ew bedduayê wan qebûl dibin. Ji ber vê lazim e kî meriv xwe ji vê biparêze. Hem meriv zulmê li xelqê neke ku xelq mesela nifira li meriv bikin û hem jî meriv yani misafira jî bê elaqe bê ew nehêle meriv ji wan re bi alîkar, meriv dilê misafira neşkîne ku di elêhiya meriv de yani nifira bikin. Û adî jî meriv heq û hiqûqê dêwbavê xwe bîne cî, hay ji wan bimîne, meriv wan neyîne seviya ku nifira li meriv bikin. Babu birrul walideyni ba'de mewtihima. Yani dêwbavê meriv wexta wefat kirin û îdî meriv eceba piştî wefata wa jî meriv kare feydekî dide wan. An İbni Abbas'ın ji İbni Abbas te rivayet kirin enne raculen yani İbni Abbas ku rapê pêxemberê me ye, yani Xwedê Teala yani Xwedê Teala radîbûna xwe li xwe li wa ke. Enne raculen qale ya Resulullah dibê şexsek hat ba Resulullah got ya Resulullah inne ümmî tuwfiyet ve lem tûsî. Got diya min miriye, wefat kiriye û wesiyetek jî nekiriye. Îdî dipirse dibê efe yenfe'uha en etesaddeqa anha. Ma eceba ez ji ber diya xwe ve sedaqa xêr û xêrata bidim, eceba fayda diyam tê de heye, yanî ew xêr û xêrat wê bigihîjinê de wê jê feydê bibîne. Qale neam. Got belê. Ku wexta tu xêr û xêrata li diya xwe bikî, sedaqa bidî, ew sedeqe wê bigihîjine rihê wê, wê bi wê şeklî wê feyda wê tê de hebe, Xwedê Teala bi wasita belkî bi ewka wa sedeqa xêrê ku tu jê re dişînî, belkî Xwedê gunhê wê jî efû ke û ciyê wê li meqamê li cennetê xweş ke, di qebra wê de ciyê wê xweş ke, enî ev ya heye. Babu la yusemma r-raculu abahu we la yeclisu qablehu we la yemşi amamehu. Haddesena Hişam bin Urwe an ebîhi ew gayrihi enne Eba Hureyre absara raculeyni feqale li ehadîma ma hâzâ minke. Divê Hezretê Eba Hureyre di şexs dîtin. Nihêrt bi hev re dimeşin. Got her du got hûn çî hebin? Yani ji yekî re got ve yani got çî te ne? Feqale ebî got viya bavê min e. Feqale la tusemmîh bi ismîhî. Got wexta te gazî kiriyê bi navê wî gazî nekiyê. Yani navê bavê meriv Ehmed be. Meriv nebê Ehmed. Meriv wî şeklî bi navê wî gazî nekiyê. Meriv bê bavo. Yaxud artı tabîreke ewk La tusemî bi ismîhî bi navê wî gazî nekiyê we la temşî emamehu li pêşiya bavê xwe nemeşe. Yanî li pey bavê xwe be nekeve pêşiya wî de. We la teclis qeblehu û berî ku rûne jî tu nerûne. Wexta hûn çûn ketine hindir û de jî piya bimîne heta bavê te rûne, hîn û rûne ev ya ji edeb û hurmetê ye. A ji ber vê nakê ev edeb û hurmeta Îslamê ev sehabiyê pêxember Ebû Hureyre li ber destê pêxemberê me ders û telîm dîtiye ji örencî û telebê pêxemberê me ye. Ji ber wê nakê ev telîmatê ku ji pêxemberê me hîn kiriye bi vî şeklê ha ji van şexsa re ders daye. Hel yukennî ebahu Yanî însan kare bi kunyê gazî bavê xwe ke, ev jî ew kahanêkê, ew jî caîz e. An Şehr binî Hewşeb qale xerecna ma'a ibnî Umera feqale lehu Salîmun es-salatu ya Eba Ebdirrehman. Salim gotiye ya ya Eba Ebdirrehman ji Ibn Umer re gotiye Eba Ebdirrehman bi kunya wî gazî kiriye de. Babu siletir rehîmî. Dî ev silê rehmê, ev tiştê ku di heqê dêwbava de edeb û hurmeta merivî di hember dêwbavê meriv de di vir de behs kir. Îdî silê rehmê em li ser bisekinin. An Ebi Eyyub el-Ensarî ji Eba Eyyubê Ensarî hatê rîwayet kir enne enne e'rabiyen arada linnebî sallallahu aleyhi ve sellem bi yekê ereb Bê rastî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem hat fî mesîrihî di seferekê wî de di rêkê de ku pê de diçû. Feqale exbirnî ma yuqerribunî minel cenne ve yubaidunî minen narî. Wî mervê Ereb ew şexsê bedevî jê re got got Ez ji Resûlullah re got ya Resûlullah ka tişkî ku min nêzî cennetê bike û min ji agirê cehennemê dûr ke ji min re bêje. Yanî ji min re tişkî bêje, îbadetekî bêje ku ez pê nêzî cennetê bim û ji agirê cehennemê dûr bim. Qale te'budullahe ve la tuşrîku bîhi şey'a. Ku îbadetê Xwedê bike, şirîka ji Xwedê re çê neke. Yanî heyata xwe li gorî emr û nîzam û qanûnê Xwedê heyata xwe eyar ke bimeşîne, li gorî qanûn û nîzamê kafira û zalim û xeraba nemeşîne, ji xeyrî hukmê Xwedê hukmekî dî qebûl neke, heyata xwe li wê gorî nemeşîne. We tuqîme sala, we tuqîmu salate û limêj bike. Ev ya wê te nêzîkî cenetê bike, te ji agirê cehenemê dûr ke. Li mêja xwe neterkîne. Çi dibe bira bi hal û zarfê şertê te çi bin, li mêja xwe mutlaqa bike di wextê wê de bi qasî îmkanê xwe. We tuqîmu selate li mêja xwe bike. We tu'tî zekate zekata malê xwe bide. We tesîlu rehîme û silê rehmê nebire. Silê rehmê çi ye? Sila bi mane irtîbat e. Û rehm bi mana merhemet e. Rehm di îstîlah de bi mana ev aqrabayê meriv in. Yanî aqrebê merivî nêz in. Îdî mana ku Rehma xwe yanî mana wê me rehma xwe ji eqrebayê xwe yî nêz nebire. Yanî ha di alî madî de be wexta eqrebê te mesele muhtac bên li halê wa bipirse, îhtiyacê wa biqesîne yanî biqedîne bi qasî îmkanê xwe û hay ji wa bimîne û eger me nexweş bin seriya bide wa, eger taziyê wa hebin here taziya wa ji wa re bi alîkar, eger feqîr bin bi qasî îmkanê xwe bi wa re bi alîkar. Û bi wî şeklê hanêkê yanî yanî elaqa xwe irtîbata xwe yî ku yanî ku yanî merhemet û şefqet e ji eqrebê xwe nebire. Û di alî manewî de jî Irtîba wexta aqrebê te însanê mesela aqrebayê te ne nêzî te ne wexta bikevine riya xerab de here ji wan re nesîheta bike hay ji wa bimîne riya rast nîşanî wa de artık bi zanebûn bi şefqet bi rehmet bi hîkmet. Wî şeklê hanêkê yanî eqrabê xwe, dostê xwe yanî bilxasa eqraba ji yanî wan terkî xerabiyê neke, wa terkî gunuh û masiyeta neke, wa terkî kufr û dalaletê neke. Yanî heta îmkana te bigihîjiyê de yanî irtîbatê xwe ji wan nebire û ji wan re riya rast nîşanî wa de. Yanî bi vî şeklî silê rehmê ev e, madî menewî meriv mes alîkariya xwe ji eqrebayê xwe nebire. Ne meriv wa terkî feqîriyê û perîşaniyê bike, ne meriv wa terkî kufr û dalaletê bike. Babu siletir rahimî tezîdu fil umrî, însan silê rehmê gava bike Xwedê Teala umrê wî jî dirêj dike. Yek ji mukafata ku meriv silê rehmê bike şefqeta xwe ji madî menewî ji dostê xwe ji eqrebayê xwe nebire ha ev ya hanê dibe sebebê ku Xwedê umrê meriv dirêj dike. An Enes ibn Malik enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kale, Men ehebbe en yubsata lehu fî rizqihi ve en yunse'e lehu fî eserihi felyesil rahimeh. Kesê ku bixwaze Xwedê rizqî wî fire ke. Yani Xwedê Teala rizqekî fire bidiyê de û bixwaze ku umrê wî dirêj be. A bira ew însan silê rehma xwe muhafaza bike. Yanî alîkariya xwe yî madî menewî alîkariya madî menewî ji eqrebayê xwe nebire. Babu birrul eqrebî fel eqreb. An el-Miqdam binî Me'dî Kerîbe ji Miqdam binî Me'dî Kerîme hatiye rîwayetkirin ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah rîwayet kir yequlu digo Innallaha yusîkum bi ummahatikum. Xwedê Teala wesiyeta diya we li we dike. Yanî Xwedê wesiyeta diyê wan li we dike. Yanî ha ji diyê xwe hebin qedr û qîmetê wan bigirin. Thumma yusikum bi ummahatikum careke dî pêxemberê me gotiye Xwedê wesiyeta diya we li we dike. Yanî ha ji diya xwe hebin, mesele dilê wan neşkînin, bi qasî îmkanê xwe ji wan re bine alîkar. Thumme yusîkum bi abaikum pey re jî wesiyeta bavê we li we dike. Thumme yusîkum bil eqreb fel eqreb a pey re îdî ê ku çiqa zêde dereca eqrebatiya wî mesele nêzîkî we be, Yanî yanî di eqrebatiyê de çiqa nêzîkî we be heqê wî ji êdî zêdetir e, ew zêdetirî muhtacê ku hûn jê re bine alîkar. Ha, demek ewil ji însan re ê ku ewil gere hay ji wa hebe wan îhmal neke û dilê wan neşkîne û madî menewî ji wa re bibe alîkar, ewil dê ye. Pey dê re bav e, Pey bav re hêja jin û zarok û ewlad û art û xweh û met û filan bêvan hêja pey re ev in. Mesela însan ekser îro zarokê xwe di ser dê û bavê xwe re digire. Ewil ihtiyaciyê zarokê xwe diqedîne da ku hin ew ku bibe yanî belkî li dê û bavê xwe jî bipirse. Halbukî ev ya şaş e. Ewil gere însan ihtiyaciyê dê û bavê xwe bipirse, piştre ihtiyaciyê zarokê xwe bipirse. Hiqûqê dê û bava di pêşiya hiqûqê zaroka de ye. Hiqûqê dê û bava di pêşî de ye. Ewil Xwedê Teala wesiyeta dê kiriye, hiqûqê dê jî di ser di pêşiya ê bav de ye. Ewil wesiyeta dê kiriye, piştre wesiyeta tewsiya bav kiriye, Piştî tewsiya bav hê tewsiya van ev van mes însanê din ê. Babu la tenzilu rehmetu ala qewmin fîhim qati'u rehmin. Qewmekî ku tê de qati'u rehm hebin, ê ku silê rehmê birî bin hebin, Xwedê Teala rehmetê nazilî ser wan nake. An Ebdillah binî Ebil Ewfa, Ebdillah binî Ebil Ewfa hatiye rîwayet kirin, yeqûlu dibê, Anî Nebiyî sallallahu ji Resûlullah rîwayet kiriye qale gotiye, Inne rehmete la tenzîlu ala qewmin fîhim qati'u rehmin. Qewmekî ku silê rehmê birî bin, yanî rehma xwe yî madî menewî, rehma xwe ji eqrebê xwe birî bin, alîkarî û desteka xwe ji eqrebê xwe birî bin, Xwedê Teala rehmetê rehma xwe nazilî ser wan nake. Ha îdî yanî av qa qeder silê rehmê muhim e. Divê ku meriv haj alî madiyatê ve meriv eqrebê xwe rehma xwe ji wan nebire, meriv wa terkî feqîriyê û perîşaniyê neke. Ha ji alîkî ve menewî meriv eqrebê xwe, desteka xwe, alîkariya xwe yî menewî ji eqrebê xwe nebire, meriv wan terkî kufr û dalaletê û cehaletê neke. Babu îthmu qati'ir rehmî, ê ku qet'a rehmê dike gunhê wî çiqas e? An Cubeyr bin Mut'im, Ji Cubeyr bin Mut'im hatiye rîwayetkirin, Xwedê rehma xwe lê ke, ennehu semi'a Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, yanî Xwedê Teala jê razî be, ewî jî ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bihîstiye yeqûlu digot Resûlullah, la yedxulul cennete qati'u rehmin. Ê ku alîkariya xwe yî madî menewî ji eqrebê xwe bibire, ew bi cennetê nakeve. Yanî heta cezayê wê nekişîne naçe cennetê. Eh, heta cezayê wê nekişîne naçe. Eger însanekî ku rehma xwe ji eqrebê xwe birîbe û musulman be, ew însan heta cezayê wê ewka xwe nekişîne naçe cennetê. Eger ji xwe kafir be ji xwe ew ji xwe ebedî wê di cehenemê de be. A îdî lazim e însanekî musulman gere alîkariya xwe, rehma xwe, şefqeta xwe madî be menewî be, ji eqrebê xwe nebire wa terkî kufr û dalaletê, wa terkî cehalet û feqîriyê û perîşaniyê neke wan bi tenê nehêle, daîmî bi wan re di îrtîbatê de be, li halê wa bipirse, hay ji wa hebe, ziyareta wa bike, bi wî şeklê hanê daîm serdan û çûn û hatinê bira bike. Babu uqubetu qati'ir rehmî fid-dunya, li dunyayê ê ku silê rehmê dibire cezayê wî çi ye? An Ebî Bekre qale qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ma min zenbin ehra en yu'eccilallahu li sahibihil uqubete fid-dunya ma'a ma yeddexiru lehu fil axireti min qati'atir rehmî. Ti guneh ji gunehê qet'a rehmê, Silê rehmê ku meriv bibire, ti guneh ku ji wî pirtir ku Xwedê Teala tevî wî cezayê ku li axretê ji wan re hazir kiriye, li dinyayê jî ecele, acil bi şeklekî ku Xwedê ji wan re ceza sîne, ti guneh ne weke vê ye. Yanî însan kî silê rehmê bibire, ji xwe cezayê axretê li axretê ye, ceza li dinyayê jî Xwedê Teala wa bê ceza nahêle, mutlaqa cezakî, musîbetekî, belakî tîne serê wa. Ji bo vê lazim e em misilman silê rehma xwe em ji eqrebê xwe nebirin. Em daîm li halê wa bipirsin, em halê wa jê xeberdar bin, bi seriya li waxin, çûn û hatinê me hebin û em ji wa re bibin alîkar di hem ji alî madî ve hem ji alî menewî ve em ji wa re bine alîkar, em bine manîê wan û guneha bi qasî îmkanê xwe, em bine alîkarê wan û Ewkê di heqê musîbet û belayê wan di ewkê wa de em ji wan re bine alîkar. Babu leysel wasilu bil mukafe. Wasil ne mukafe. Yani silê rehmê ne ev e ku yekî qenciyê bi te bike tu jî qenciyê pê bikî. Yani tamam yekî qenciyê bi meriv kir, meriv jî qenciyê pê bike baş e. Yani ne tişkî xerab e, tişkî baş e. Lê belê ev ya na ev ya ne silê rehmê ye. E, yanî ji vê re nayê gotin silê rehmê. An Abdullah bin Amr ji Abdullah bin Amr hatiye rivayet kirin qale Sufyan lem yerfa'hu al-A'mash ila an-Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ve rafa'ahu al-Hasan ve fitrun an an-Nabi sallallahu aleyhi ve sellem. Dibêj Resulullah rivayet kirine yani Abdullah bin Amr qale gotiye leysa al-wasilu bil mukafe. Gotiye wasil ne ew ê mukafe e. Yanî qencîkî eqrebakî te qencîk bi te kir, tu jî di muqabilê qenciya wî de qencîkî pê bikî. Ev ya tişkî baş e. Ama ev ne silê rehmê ye. Ev silê rehmê evqa muhim, evqa xêra wî heye, ev qasî ku yanî ku meriv bibire gunhê wî heye, ne ev e. Welakin el-wasil ellezî îzâ quti'at rahîmuhu wesaleha. Esil silê rehmê ev e, wexta eqrebê te Irtîbata xwe ji te bibirin tu irtîbata xwe nebirî. Ew li halê te nepirsin tu li halê wan bipirsî. Ew ji te re nebine alîkar tu ji wan re bî alîkar. Ha silê rehmê ev e. Wexta di tengî di tengîkî de, di şahîkî de, di ewkî de felan de gava ew bi ser te de nayên, ew li halê te napirsin jî ama tu bi ser wa de diçî, tu li halê wa dipirsî, îhtiyacê wa bi qasî îmkanê xwe diqedînî, tiştê ji destê te tê. Û bi wî şeklê hanê hem ji alî madî hem ji alî manewî ve tu ji wan re dibî alîkar, ji wan re dibî destek û teqwiye, quwet, a ev ya silê rehmê ev e. Evqa ha xêra ev tiştê ku me got xêra wê evqa mezin e û filan ha îşte îşte ev e. Ama yekî ku li meriv bipirse tevî meriv jî lê bipirse ev jî ayrî tiştekî ye, ew jî baş e, ew jî qenc e. Mesela hinek însan hene dibêjin, dibê ê li min nepirse ez lê napirsim. Dibê ê ku alîkariyê min re neke ez alîkariyê pê re nakim. Ma çima ez ê bikim? Ya tişkî şaş e. Yani tê çima bikî? Ji bo ku Xwedê emir kiriye tê bikî. Ji bo tu bikevî cennetê tê bikî. Ji bo tu vêqa xêra haqe tu ji xwe re bi dest xwe qî tu vê xêrê kar kî tê tê bikî. Ji bo emrê ku Xwedê û pêxemberê Xwedê tê bikî. Ma ihtiyaciya te bi riza Xwedê tune, ma ihtiyaciya te bi cennetê tune, ma ihtiyaciya te bi def'a musîbet û belaya tune, ma ihtiyaciya te bi rizqê fire tune, ma ihtiyaciya te bi tune ku ku tu bikevî cennetê de. Ma ihtiyaciya te tune Xwedê Teala umrê te dirêj ke. Ha ji bo va qas tiştê henekê eqrebê tê ku irtîbatê xwe birî bin jî tu jê nabirî. Tê herî bi ser wa de li halê wa pirsît ew ku bikî felan bêvan tiştê ji destê te hat madî menewî felan wexta mesela ketibine rêke xerab de tê nesîheta li wakî bi nezaket bi zanebûn bi ew bi şeklekî xweşik bi hîkmet felan tê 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 riya heq nîşanî wa dî. Ama tebî ev jî meriv dîqat bike, meriv îştîrakî guneha nake. Eqrebê meriv wexta îştê guneha bikin ya bê emriya Xwedê meriv îştîrakî guneha nake. Yani mesela eqrebê meriv daweta dikin. Meriv dawetî dawetike ku yani tê de bê şer'î heye, bê emriya Xwedê heye, gunuh û masiyet heye. Mesela tiştê heram tê de hene. A meriv wî çaxî naçe îştîrak nake. Merivê ji wa re bêje ev tişt heram e vî tiştî nekin. Merivê bi şeklekî bi zanebûn, bi şefqet merivê ji wa re dek. Wexta ku li gotina meriv guhdarî nekirin, kirin jî meriv wî çaxî naçe di wexta heramî tê kirin meriv naçe. Ama pişt re îca min de piştê ew mesele qediya, ha merivê here dawe, merivê here bêje ser xêrê be daweta we û merivê hediyekî jî ji wa re bibe. Lê merivê vê jî ji bîr neke, merivê bêje. Yani binêrin ke ku bela musîbetê Xwedê zehf in, toqatê Xwedê zehf in, şeqamê Xwedê zehf in, hay ji xwe hebin, qeweta we bi ezabê Xwedê, bi musîbetê Xwedê nakeve. Xwedê Teala li dinyayê bihêle jî li axiretê ji we re nahêle. Vê li dinyayê jî musîbet û belayê Xwedê hene. Ji ber vê nakê xwe tiştekî ku Xwedê Teala we kir bi heramî nekin. Mesela Xwedê ewlad dane we, Xwedê mal daye we, hûn ewladê xwe dizewicînin, ew dikin, ev jî suneta pêxember e. Ema dun radibin di suneta pêxember de ew ewladê ku Xwedê daye we, Ew malê Xwedê de û radibin pê bêemriya Xwedê Teala dikin û xwe dixine heram û guneh û filan. Ê Xwedê Teala li we were xezabê bela musîbetekî bi ser we ve bîne kî kare defe ke û nikare xwe ji bela musîbetê Xwedê mudafea bikin. Ji ber vê yanî ji xezaba Xwedê bitirsin. Merivê ne wisa nesîheta li wa ke. Babu men ale cariyeteyni ew wahideten. Kesê ku Mesûliyeta di heb keçika bigire ser xwe. Yanî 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 keçikê wî ne li mala wî ne hay ji wa dimîne, xweyîkirina wan girtiye xwe. An Cabir binî Ebdillah, ji Cabir bin Ebdillah hatiye rîwayet kirin, qale qale Resûlullah dibê Resûlullah gotiye, Men kane lehu thelâthu benâtin yu'wîhinne ve yekfîhinne ve yerhemuhunne feqed wecebet lehu'l cennetu elbettete. Kî sê keçikê wî hebin, Û wa keçikê xwe tevî li mala xwe dihewîne û ihtiyacê wan diqedîne û bi şefqet û rehmeyê, bi merhemetê, bi şefqetê bi wa re miemele dike, ji wa hez dike. Dilê wa xweş dike, ji wa hez dike. A evana feqed wecebet lehul cenne. Ev însanê ha Xwedê Teala cennet jê re wacib kiriye. Yanî tebî ku ehlî îmanê be, musulman be, ser kelîma tewhîdê be te dît ji kafira re cennet tune. Wexta hema îmana wî hebe mutlaqa wê Rebbê kaînatê wî bêxe cennetê de. Feqale reculun min ba'dil qewmî hinek ji wanê li wir hazir gotin ya Resulullah we thinteynî ya Resulullah ma di do jî bin. Qale we thinteynî dedî yê ku du keçikê wî jî hebin hay ji wa hebe û rehmê û şefqetê bi wa re me'mele bike xwedî bêxe cennetê. Çunku di zemanê cahiliyetê de keçik bêqîmet bûn. Beriya Îslamê. Îslam gava ji nav qewmekî derkeve wilo bêrehmî dikeve nav wan de. Wilo ew yanî şeytan piyê wan dişemitîne dibine weke canawara rehm şefqet ji qelbê wan derdikeve. Îdî ji ber wê nake ema dînê Îslamê dînê merhemetê ye. Pêxemberê me Xwedê wî rehmet ji alemê re şandiye. Temamê tiştê Îslamê merhemet û şefqet û ew ke. Tev tê de merhemet û şefqet e. Ji ber wê pêxemberê me ev keçikê ku hingî bêqîmet bûn. Û dê û bavê wan bi destê xwe çûn wa dixistine erdê de û saxî wa dixistine bin erdê de û ax davêtine ser wa wa dikuştin. Bi destê xwe. Û ji xeyrî ê ku wan nekuştana jî muamela ne baş bi wan re dikirin û wilo hay ji wan nediman û zulm û tehde û xwezî digot bimirana em ji wan xelas bûbana. Ha îşte ev însanê wiha bêqîmet pêxemberê me bi vî şeklê ha Xwedê Teala jê ew kir wî kire wasite û ew kir got kî sê keçikê wî hebin ya du keçikê wî hebin hay ji wan bimîne ew ku bike Xwedê bîxe cenetê. Îdî dibê wanê wir hazir dibê em emîn in ku me bigota ma yek jî wê pêxember bigota yek jî. Vî şeklê hanekê ew ka me li vir jî bernama me ev jî qediya. Xwedê Teala me tev de bi exlaq bike bi exlaqê Îslamê. Xwedê Teala dînê me me bide naskirin û me li pey bide ajotin. Xwedê Teala me ji kufr û dalaletê û ji bêşefqetî û bêrehmetiyê Xwedê Teala me biparêze. Hûn tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Weselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.